Miletê me em tev zanin yanî li her çar perçeyê Kurdistanê miletê me di nav agir de ye û tê îstihdafkirin ji hebûna xwe de. Berî taban dijimê dagirker dixwazê milet îstihdaf dike di hebûna wî de berî bigê mafa. Dixwazê wî di qonaxa ewil de têk bibe ji dika dîrokê wî derxîne. Lê ev pîlan sedsala çû tev di vê di bin vê dirûşmê de her çar dewleta dixwestin vê pîlanê bi serî bikin. Lê neçû serî. Esbab gelek in. Berxwedana miletê Kurd giştî, hestê viyana wî, girêdana wî bi erda wî bi, ev hişt pîlanê dijmin têk here. Di vê çarçovê de çêbûna Serok Berzanî di 1930 de di wê destpêka qirnê çûyî de ev bîdayetik bû wek dendika karê bêjê hilgirê meşrû'ê netewî bû. Wek hamil zatî wek ji amilê zatî ê li ser wê ew amilê zatî çêbû di şexsê wî de hat dîtin. Serok efû. Serok Berzanî di destpêka xwe de di nav êş û azarê miletê xwe de bû. Zehmetî pir dîtin. Dihat wek me got dijmin tim miletê me di her çar perçan de îstihdaf kir. Piştî têkbûna gelek şoreşa Kurdistana Tirkî de giranbûna dijmin bêtir ket Kurdistana Iraqê de, Kurdistana Başûr de. Wî çaxî barê barê netewî ket li pişta Serok Berzanî wek wek hem wek rêber û hem wek beş beşekî ji Kurdistanê dikaribê vê berxwedana miletê Kurd karibê ev milet ser nigê xwe bisekinê. Ez dirêj nakim di bidayetê xwe de teban tevlî tevlî merhelê pêşî de tevlî kar bû bi hebûna bi destpêkê de bi birayê xwe Ehmedê Berzanî re destpêka çilî de jê pê de Ro bi ro xwe wek hat xuyakirin kesekî şoreşger, çalak, kurdperwer, zîrek di hema asteyê xwe de, çi di pîlanê leşkerî de, di gelek tiştan de serkefti, destpêka xwe de û di warê hiş û ramanê xwe jî de dûrnerîna wî dihat xuyakirin, însanekî, kesekî zîrek bû û dûrnerîn bû. Dixwazim beşdarî vê axaftinê bibim bi rastî yanî. Ştexaliya li ser Nemir Berzanî hêja ye ku em dirêj li ser bisekinin. Her yek ji me yanî ez yek jê belkî hinek ji me mestir hene ê ku me cuzek me muayeşe kir xebata wî û şoreşa Eylûlê, hinek hene bi giştî jî muayeşe kir. Di destpêkê de ez bêjim ev rûniştina me îro ah li vê qaa han yek ji berhemên xebata Berzanî ye. Îro Kurdistana Iraq hemû destkefê li Kurdistanê gişî qediya Kurdî li ser mistewa asta dewlî giş berhemên xebata Berzanî ye û bingeha wê jî şoreşa Eylûlê yê bê munaze. Ev yanî ez dirêj naştexim bes ez ê serê mehetata bêjim. Em wek Kurdê Sûriya wek ê min tê bîra min ê wek gelek ji we belkî bêtir jî tên bîra we. Gurbûna we'ya qewmî a Kurdî di Sûriya de Şoreşa Eylûlê bû û navê Mele Mistefa Berzanî bû. Qehremaniya pêşmergê Şoreşa Eylûlê bûn. Me Kurdîtiya xwe di wî navî didît. Me serbilindaya xwe di Şoreşa Eylûlê didît, di qehremaniya pêşmerga dît. Wê çaxê ew hestê netewî bi me re gur dibû û heta îro jî tefaul dike ku ne tenê bi me re, di nav zarok û zarokê me de jî man. Yanî ez bi serbilindî dibêjim ku Şoreşa Eylûlê û navê Berzaniyê Nemir gurbûna we'ya qewmî ye. Di Kurdistanê hemî de û xaseten li Kurdistana Sûriye. Yanî ji ber wilo ez dibêjim hêja ye ge em li ser Berzanî biştexinin xaseten di medresa wî xebatê de. Ez dibêjim medresa Berzaniyetê heye ne tune ye. Medresa Berzaniyetê ew e. Eger ku tu vegere li rojên Şoreşa Eylûlê û çi pêk aniye medresak zelal xuya dike, bera nenivîsandî bê lê di mejiyê miletê Kurd de cî girtiye. Yek jê yanî kêm zeîm hene di dinyê de karibe ji Xaneqîn heta Zaxo miletê Kurd bike yek bi hemû olê xwe ve ê netewî û ê dînî, Kurd, Siryan, Kildan.